Ev dîmena li vir bûye beşek ji jiyana rojane ya xelkê Kobanî. Dûmana şatmanên otombêlan li her derê tiji dibe. Pijîşkên li vir dibêjin ku bi zêdebûna otombêlan re di salên dawî de nexweşî jî pir bûne. Ev gazên ji şewitandina otombêlan dertên mîna gaza dîoksîda karbonê berî her tiştî dibe sedemên nexweşiya sîstema bêhnestandinê û dil. Bî milewes bî gaz ثنائي اکسید کربن vaya dêlînên nisaxî ê sepetê pir zêde çêbibin. Yanî haletê em bên rebû haletê nisaxî ê COPD iltihab qesabat cem zariya pir zêde çêdike. Tevî ku piraniya otombêlên Ewropî yê ku nû hatine herêmê di eslê xwe de qutiyê jîngehê tê de heye ji bo kêmkirina pîsbûnê, lê li vir çanda rakirina wê pir belav bûye. Mekanîkê bi navê Feyad dibêje ku ji ber nebûna hişyariyê û nebûna derman û amûrên taybet ên paqijkirina wê dema ku ji ber mazota ne baş tê girtin, xwediyên otombêlan û mekanîkî neçar dibin ku wê bi temamî rakin. Mewad tune ye, mazot sifir e. Zeytê em dikin yekê ne zeyta şîrketê ye. Yanî sebeb pir in yanî em pir serî me pê re diêşê û em pir pê re diwestine heta ku me re çê dibe. Yanî em bêjin ava qirmîta ê batê re derkeve. Batê re dernakeve. Sebeb di rok di du sê mîtor lê dixe, dirî zeytê reş dike, dûr reş kobanê tije dike. Yanî wela em pir pê re diwestin û yanî mewadî me sifir e. Ji aliyê xwe ve çalakvan balê dikişînin ser kêmasiyên di kar û barên saziyên hikûmî yên têkildar de. Ew daxwaza derxistina zagonên tund dikin da ku rakirina qutiyên jîngehê ji şatmanên otombêlan bi tevahî qedexe bibe. Divê hikûmet bi cidî li ser vê yekê bisekine, divê hikûmet bi cidî meseleyê ceza, qanûn, uqûbat li ser vê yekê çê bike heta ku va mesela çareser bibe. Ji bilî wê jî bi hişdarî bi va tiştana ta niha em nêzin ti fayde nabîne. Desteya Jîngehê li Kobanî ku van her du rojan bi helkefta Roja Jîngehê ya Cîhanî broşor belav kirin û şitil çandin diyar kir ku wan nû ewlehiya jîngehê ava kiriye ji bo şopandina van xeteyan. Her wiha gotin ku ew ê bi hevhengiyê li gel trafîk û veguhestinê zagonên nû amade bikin da ku pêsbûna jîngehê kêm bikin û rûyê bajêr biparêzin. Bi trafîkê re vê xebatê em bidin meşandin ku erebeyên hane di milî dûmanê de pir qirêjê çêbikin, em muxalefe bikin ku em kanibin ew meselê hane ku ew ew ê Cîngehê îdî di her erebeyekî de û her wiha erebeyên hanê îdî ku zêde kevn bûne pirsgirêkê ji bo qirêjê derdixin em karibin biryarekî rawestandinê pê bisin. Li gorî amarên Rêveberiya Veguhestinê li Kobanî nêzî 60,000 otombêl hatine tomarkirin. Ev hejmar li ser kaxezê asayî ye. Lê pizîşk û çalakvan dibêjin ku rakirina qutiyê jîngehê û sitûmeniya xerab bandora pîsbûna jîngehê li ser tenduristiya şîniyan duqat dike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.